Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suretê Hadid ayet 25. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad arsalna rusulana bil beyinati. Muhaqqaq me Resul û peyxemberê xwe bi delîl û nîşanên eşkere me şiyandine ji însanan re. Wa enzelna ma'ahum el-kitabe wel-mizane. Û me bi wan peyxembera re, bi wan resûla re kîtab û mîzan, qanûn û nîzama edaletê me şiyandiye. Ji bo çi? Liyekûmen nasu bil-qist. Ji bo ku însan edaletê bi cîh bênin. Di navbera xwe de edaletê pêk bênin. Wa enzelna el-hedîde. Û muheqeq me hesin jî şiyandiye. Fîhî ba'sun şedîdun di vî hesinî de qeweteke dijwar û mezin heye we menafî'un linnasî û gelek menfîet ji însanan re tê de hene. We liya'lem Allahu men yensuruhu we rasuluhu bil gheybî. Da Xuda zanibe ka kî wê alîkariya Xuda û dînê wî bike û alîkariya pêxemberê wî bike bil gheyb digel ku Xuda em bi çavan nabînin jî. Înnallaha qewîyyun ezîzun. Muheqeq Xuda Xudan hêz û Xudan qeweta û serhilat û desthilatdar e. Qeweta wî bi hemû kesî bi hemû tiştî dikeve. Em bisekin. Me got suretê Hesin. Çima ji vî suretî re tê gotin suretê Hesin? Lewra Rabbê alemê di vir de behsa şiyandina Hesin dike. Hesin Got Xwedê Teala ji banî ve, ji hewayê ve ji me re dişênê. Tişta ku em dizanin û heta niha hatibû zanîn em bêhesin ji erdê, ji madena dinyayê ser axê, ji axnê, ji kevirna çêdibe. Lê belê ji niha ve hatiye famkirin û tesbîtkirin ku eslê hesin ji banî ve, ji jorê ve tê. Lewra şiyandin, nazilbûn got tiştek ji banî ve, ji jor ve werê. Çima gelo Xwedê Teala gotiya me hesin şiyandiye ji jorê ve? Weke ku Xwedê Teala dibê me baran şiyandiye, me wehî şiyandiye. Wehî lewra ji cem Rebbê alemê ji pêxembera re tê. Baran ji jorê ve, ji banî ve, ji ewra ve bi ser me de tê. Gelo hesin çawa ji banî ve ji jor ve bi ser me de tê? Niha ve hatiye fêhmkirin ku ji tîrêjê rojê, ji wan stêrkê mezin û bi wasîta wê baranê û toza wa stêrka ku tênê digihêne ser wê erdê, êdî ew ax dibe madena hesin. Ev jî mucîzeyeke Quranê ye ku 1450 sal berê ev tişt daye îfadekirin. Û dîsa menfîeteke wê mucîzeyeke vî suretê hesin. Û behsa hesin dike bi gelek menfîet ji însana re hene. Di wî çaxê ku ev ayet nazil bûyî de menfîeta ku însana jê didît ji hesin şûr çêdikirin. Lê belê vaya îro hemû tiştê ku em însan bi kar tênin û hemû alavên malê û her tiştê ku însan bi kar tênin bilxusûs xaniyê ku çêdibin îlla tê de hesin hene. Ev telefona ku niha vîdeoya me dikişênê ev telefon bi xwe tê de hesin heye û hemû tişt jî hesin tê de. Ev jî mucîzeyeke Quranê. Nuqteyeke muhîm ku di vê ayetê de em li ser bisekinin, Xwedê Teala behsa şiyandina Resûla dike û di bab pêxembera re me kîtab û qanûn û nîzam me şiyandina. Gelo çima Xwedê Teala me dibê me pêxember şiyandina û pêxembera re me kîtab şiyandina? Ji bo ku liyekûme nasu bilqistî da însan di nav xwe de edaletê bi cî bênin. Naxwe tê fêmê ku edalet ne bi riya pêxembera bê û ne bi wan kîtabê ku Xwedê bare şiyandî ne bi wê bê edalet nayê cih. Wexta ku em însan em bixwazin edaletê em di nav xwe de bi cih bênin, xweşiyê, Li hevhatinê, huzûrê em di nav xwe de bi cî bênin, divê ku em biya wan pêxembera bikin û em biya wa kîtaba bikin. Kîtaba herî dawî û pêxemberê herî dawî ku Xwedê Teala ji me re şandiya Muhammed aleyhîsselatu weselam û kîtaba herî dawî Qur'ana Kerîm, Qur'ana Pîroz a, divê ku em bi wê emel bikin. Wexta ku em bi vê Qur'anê emel nekin, em bi vê kîtabê emel nekin, edalet û xweşî di vê dinyayê de û di nav me de çênabe. Weke ku niha Her cara her fabrîqeya ku cîhazeka elektronîk cîhazekê derdixe piyaseyê ji însanan re çêdike îlla ji wê cîhazê re kîtabekekê. Ev kîtab ji bo ku şixulandina wê bikaranîna wê mekînê bi selametî bi me bide fêhmkirin. Di çi dibêjê bila bêje. Ev ya merkesê ceyranê ye. Ev ya beroşa ceyranê. Ev ya klîmayê. Ev ya cilşokayê. Ev ya firaxşokayê. Her cîhazekê îlla qilawuzeke wê, rehbereke wê, nîşaneke wê heye. Wate ku em însanan bixwazin ku wê makîna xwe bi selametiyan bişuxulênin, divê ku em biya wa kîtaba bikin. Heger ku em biya wa nekin, em ê di makîna xwe de bixisirin. Wate ku em însan jî em biya qanûna Xwedê em nekin, em bê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Weke ku niha dewletê dinyayê dibêjin em ê demokrasiyê emel bikin. Demokrasî yanî bila milet xwe bi xwe qanûnê xwe çêkê. Em ê bi layîqliqê, em ê bi komunîzmê, em ê bi sosyalîzmê, em ê emel bikin, wan ji xwe re bikina qanûn û nîzam, edalet nayê bi cih anîn. Weke niha halê dinyayê em dibînin. Ji bo ku me însana me dev ji qanûna Xuda qeraya, me bi qanûnê beşerî, me bi demokrasiyê û layîqliqê me girtiye, bi komunîzmê û sosyalîzmê me girtiya, Lomanê dinyaya me jî ne edaletê de çêdibe û ne huzûr û xweşî çêdibe. Haydî heta ku ev Quran edaletê ji me re cih bêne divê ku di wê dewletê de di nav van însana de Qurana Kerîm bibe anayasa, bibe qanûn, bibe nîzam. Ne ti qanûnê diyê beşerî. Di mehkema de divê ku ev qanûn me însana jev safî bikin û pirsgirêkê me çareser bikin. Heke na em ê tê de bixisirin. Nuqteyeke din. Ev xanî ku niha em dibînin û nû tê çêkirin. Vayê hosta li serê dixebitin. Bê çawa zarokek jî dizane ku li vê çolê ev xanî ne ji ber xwe ve çêbûye û ev malzeme ne ji ber xwe ve hatine vê dirê. Ev her kes dizane ku ji ber xwe ve çênebûye lê hostakek ji vî xanî re lazim e. Û çêbûya gelo êdî ew hostayê ku vî xanî çêdikin ma gelo ji wa hosta re jî xaliqek hostayek nîna? Belê û Rebbê alemê ye. Bila ev jî di çavê wan ateîsta re herê ku dibêjin kaînat ji ber xwe ve çêbûya û ti xaliqek û ti Rebbek nîna. Ev jî delîleka eşkere ye û nîşaneka mezin e ji wa re. Ew însanê ku vî xanî çêdikê gelo aqilê xwe ji ku dê tênê? Ew dest, ew çav, ew mîjî, ew ling Helbet Rebbekî, Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu dayê da û bi wan wesayîta van esera dertênê holê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi Rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.